Encumena Xwecehiya Amûdê ya Enekesê civîna xwe ya asayî li dar xist tê de behsa rewşa rêxistinî û siyasî kirin. Duh Encumena Xwecehî ya bajarê Amûdê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li nivîsgeha encumenê û bi amadebûna hemû endamên encumenê civîna xwe ya asayî li dar xist. Di destpêkê de raporên ji aliyê nivîsgehên encumenên xwecehî di Enekesê de hatin xwendin piştre behsa rewşa rêxistinî kirin her wiha behsa rewşa siyasî li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hate kirin.